Di çarçoveya seredana xwe de ji bo Elmanya ku roja Çarşemê gihiştibû da ku beşdarî di Kongira Munich ya Ewlehiyê de bike û bi hevdîtinekê bi Wezîrê Derve yê Rûsyê re, Rawêjkarê Encûmena Ewlehiya Herêma Kurdistanê dilgiraniya xwe ji pêşeroja Kurdan li Sûriyê derbirand. Beriya Kongira Ewlehiyê li bajarê Munichê yê Elmanya dest pê bike, hevdîtinek navbera Mesrûr Barzanî Rawêjkarê Encûmena Ewlehiya Herêma Kurdistanê û Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov hat lidarxistin. Tê de Berêz Barzanî dilxemî û dilgiraniya xwe ji pêşeroja Kurdan li Sûriyê ji Lavrov re eşkere kir. Di heman demê de jê xwest ku Moskow bi rolekê rabe da ku mafê Kurdan li Sûriyê di her çareseriyeke siyasî de li welêt de garantî û parastî be. Encûmena Ewlehiya Herêma Kurdistanê di daxuyaniyeke fermî de derbarê hevdîtinê tekezî li ser dîtina çareseriyeke aştiyane tê de maf û selematiya Kurdan li Sûriyê garantî be kir. Herwiha di daxuyaniyê de jî hatiye ku Barzanî ji Moskow xwestiye ku di rêya diyaloga giştî re ew yek an ku garantiya mafê Kurdan were dabînkirin. Ji bilî rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê Berêz Barzanî û Lavrov çawaniya bihêzkirina têkiliyên aborî navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê bi Rûsyê re gotûbêj kir û tekezî li ser peywendiyên dîrokî navbera Rûsyê û Herêma Kurdistanê de jî kir. Rawêjkarê Encûmena Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Serok Mesûd Barzanî herdem banga yekrêziyê ji aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê dikin û banga danîna sînorekê ji perçebûn û nelhevhatina wan aliyan re dikin da ku xwe bigihînin rekeftineke hevbeş tê de mafê Kurdan piştî salên şer li Sûriyê parastî be. Bi taybet piştî biryara vekişana hêzên Emerîkî ji Rojavayê Kurdistanê gelek metirsî li ser pêşeroja Kurdan li Sûriyê çêbûye. Û tanha asoyên sînoriyên li wê derê hîn nediyar in, lewma banga yekrêziyê her roj bilindtir dibe.